Yekîneyên parastina jin YPJ got di pêvajoya şoreşa Rojava de hat avakirin niha dikeve sala xwe ya çardan. YPJ bi têkoşîna xwe ya li Herêmê ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê lê li cîhanê jî deng vedaye û bûye sembola berxwedana jinan. Piştî got şoreşa Rojava dest pê kir, gelek jin tevlî hêzin yexekê bûn. Sala 2013 jinên goceyê xwe di nava yexekê de digirt, êdî xwe birêxistin kir û taborên jinan li Cizîrê, Firat û Efrînê birêxistin kirin. Di duê Nîsana 2013 li bajarê Dêrikê konferansa yekemîn hat darxistin. Çarê Nîsanê ji raya giştî re hata rakandin. Konferansa yekemîn bi armanca birêxisinkirina jinan biryareke stratejîk bû. YPJ li ser bingeha pradîgmeya civakeke demokratîk, ekolojîk û azadiya jinan tê dikoşe û azadiya civakê bi azadkirina jinan vegirê dide. Her wiha YPJ armanc dike ku Sûriyeyeke demokratîk, nenavendî û pir alî ava bike. YPJ akademiyên birdozî û leşkerî avakirin û şervanên xwe di aliyê akademîk, teknîk, tektîk û her wekî din de perwerdekirin. YPJ ji destpêka avakirinê tevlî hemû pêngavên li dijî Daişê bû. YPJ cara yekemîn di sala 2013 de li serêkaniyê li hemberî Daişê şer kir. Di sala 2014 de berê xwe da Til Hemîs û Til Temirê û di sala 2015 de dema Daişê êrişî Kobanî kir. Sala 2014 tevlî pêngava rizgarkirina Şengalê bû. YPJ sala 2017 jî tevlî pêngava Xezeba Firatê ya rizgarkirina tabqa Wreqayê bû û 2019 di pêngava bagera Cizîrê ya qedandina Daişê ya li Baxozê bû. Şeşê çileya îsal de komên girêdayî hikûmeta demkîya Sûriyê ji daxîşê Mesûd û Eşrefiyên Helebê bigire, êrişên berfireh li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê dan dest pê kirin. Di êrişan de keziyên şervaneke YPJ birîn û gelek ji wan dîl girtin, çarenûsa hin şervanan heya niha naye zanîn. Li gel guhartin û veguhartinên li Sûriyê rû didin, nîqaşên li ser sibaroja hêzên leşkerî, arîşeyên ewlehî û siyasî yên li pêşberî YPJ nîşan didin. Mijara entegerkirina YPJ di nava sazûmaniya nû ya artêşê de hîna cihê nîqaşê ye. YPJ di gelek bûneyan de diyar kir godê têkoşîna parastina mafê jinan û destkeftiyên şoreşê bidomîne. YPJ 13 salên guherkêliya wê bi qehremanî û wêrekî li pey xwe hişt. Ji bo dîroka jinên têkoşer bû werçerxeke ku wê dîrok tûcarî nekare wê înkar bike. Ji lewra YPJ bi ked û têkoşîna xwe di hemû qadên jiyanê de hebûna xwe şînber kir û diyar dike ku dê di pêvajoya bê de jî têkoşîna xwe bidomîne.